Çol û çiyayên sinorê nahiya Dînartenel Akrê ku bi salane pkk ya ketî navê û bi hebûna wan a rojane ji aliyê firokeyên Tirkiya ve ev dol û nihalet tên bordimankirin. Şerê rojane yê li navbera firokeyên Tirkiya û PKK'ê welatiyên vê navçeyê gelekî yên dilgiran kirîn. Ji ber ku jiyana wan ya rojane bi temamî ya hatî têkdan. Lewra ew daxwazê dikin ku pkk xwe ji deverên wan dûr biêxît. Eger jiyana xwe bîtin barke gundên me xirdê çûn. Em dixwazê dikin ku pkk li devera me biçin. Em fike em xwedan mar û malatîn û xwedan rez û bîstanîn. Yanî wetif tirsa keftî em 500 mîterê neşin mala xwe derkevîn. Û em dixwazê dikin yanî ku ev pkk biçin li menteqa me. Em şên yanî ev rojê tu yê dixweş ev e bihar hat. Ev jiyana xelkê me li ser giya ye. Vin şerê pkk jiyan û jiyara xelkê deverê û xelkê piraniya Başûrê Kurdistanê evîn şer keftiye ser evî cihê sinorî ya hatiye têkdan. Çunkî jiyana ve xelkê heme ya ser mer û malat e ya ser berhem û çiyayî gund lewa gunda xelk lewa çi desta gundê xwe da ku jiyana gundayetî bibûnîtin mer û malata xwe dan ketin rez û baxa sexvê diketin. Li ser vê rewşa aloz ya ku li vê navçeyê serheldayî, îdareya nahiyê de diyar kirin ku şerê pkk û Tirkiya li navçeya wan a jiyana rojane ya welatiyan ya têk daye û ew jî di hember de yên mayne heyirî. Vî werzê salê Jiyîn û jiyara xelkekê gunda li ser reziye li ser simaqê ye. Ev bordûmana dijwar û hebûna çekdarê di pkk rîbrîbûna wan a di gelek bûye eger hindê ku xelkî dest ji vî karî berdaye û metirsiyeka zor heye neşin bişin bi azadane gundê xwe rez û simaqê di xwe şîn bikene me. Nahiya Dînarte dikevîte bakurê senterê qeza Akrê. Bi dûriya 21 kîlometran û 91 gundan bi xwe ve digirît. Bi salane şerê Tirkiya û pkk yê ketîn navê û bi vê sedemê ta niha 24 gundên wê yên hatîn çolkirin û aloziyên wan li deverê berdewam in. Arî Hisên Kurdistan 24, Nahiya Dînarte.